Mêjûya van kerestan bi destî û sanayî tête jêbirin û ev çende gumanê li ser van kerestan peyda dikitin. Hewlatî di tirsa wê çendê de ne ev kerestên xwarinê ziyandar bin, çunke jêçûna mêjûya dirustkirin û ekispayrê vê gumanê peyda diket. Hindek tiştê neyê rewa wekî bijîn tarîxa wan mêjûya wan bi ser ve çû. Rastî jî ev wiha yarî pêkirine xelkê giyanê xelkê û zerarmendeke mezin jî dê li xelkê dikirin. Çunku ev tiştê te hemî bi xirabî wekî gotî ser xelkê tên belav kirin. Dikandar jî dixwazin kontrola corî pêstir bidin û rê nedidin ev core kereste bihêne di nava bazarî de. Olan hêvî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikîn ku vê çendê di bazarî de reqabeka qayîm ser rawestin ku ev tiştê ekspayr neyêlin daxilî sîkekê bibît û ya dî jî me divêt ev tarîxê li ser neyêt hebrî bin lê zerî bihêne lêdan da ji ber tezwîrekê tiştê ekspayr neyêlin daxilî sîkê bît. Tîmên çavdêriya bazirganî berdam nava bazarî de ne û li kerestên ekspayr digerin û bi wan jî guman li ser van kerestên xwarinê taybetî şirnahiyan peyda bîne û wan kontrola corî li xala sinûrî ya Îbrahîm Xelîl agedar kirîne. Lê her kereste jî derbas dibin û xwe dihêne di nava bazarî de. Me jî rastî hinde arîşe me jî yê hey wek riq çavdêriya bazerganî. Pitir arîşa me ew e Ser tezwîra tarîxa. Ev tarîxê ji kumirkê derbas dibin hubrê wê ne eslî ye. Heme çiyên hubrî bi rêka bi destî ema îşaretekê bikenê ew tarîx jê çît. Ev e çend cara jî me muracaa gumirkê kir. Niza seyterana wê qewî îhtimamê nade. Me kitabîyen jî me ya dayvê me yê agedarkirî bes çi her wasa tiştê daxil dibîte ve. Kêmiya stafî rêgir e ku çavdêriya bazirganî diristayî karên xwe encam didin û bi yek tîm neşidin 100% kontrola bazarî biket. Hê arîşa me li gel gel me yê bajêrê Zaxo em wekû çavdêrî em fermanber em gelek kêm in. Yani pêtivî ye pêtivî ye yani vê gavê çune çune îhtîmala 50-60 fermanber hebin ya da kontrola bajêrê Zaxo bikin ser van tiştê wisa. Ba cihê daxê ye heta vê gavê hêj çi nehatine wî dikin. Nivîsîna mêjûa kerestan bi hebrê asan li cihê lêzerî derfeta guherîna mêjûa kerestan sanahî dikitin û çavdêriya bazirganî jî ev babete gihandiye karbedestên xala sinûrî ya Îbrahîm Xelîl. Lê diyar e hêjta bi cidî wernegirtîne û tanûke ev kereste di nava bazarê de ne û li ser hewlatiyan têne taqîkirin ka aye ziyan in yan berovajî. Rehat Omer, Kurdistat News, Zaxo.